Gencê Kurda bin axê, bin dûwara û kolana da cenazeyê şeş mehiya heta 70 saliya hebû, bes gelê Tirka deng nekir. Nego ev însan in, ewan jî xelkek in, ewan jî miletek in, ewan jî nasnameke ye, xwedî cenazeyê me de neketin. Kurd yek be, yekîtiya wî xurt bike, gel serokê xwe be, gel hizbê xwe be, gel gelê xwe be, gel xelkê xwe be, Erdogan jî vî bervan serê xwe bitevîne û ber bi aşîtiyê gavekê bûje. Bes vê gavê bêdengiyeke, navê bêdengiyê jî Erdogan jî û desthilatdariya wî heye û leşkeriya wî heye û basin û televîzyon û rojname vê hene. Her tişt vê gavê bi dest Erdogan dimeşe. Bes bila Erdogan evî jî rind bizane roj zû dizivire. Roj du pişta Erdogan bû, şev ser Erdogan zivirî. Bila Erdogan bizane Kurd gava wî zivirî, Erdogan wî naw û Tirka û naw Kemalîsta û na Ergenekonê bibîne tenê. Belê Erdogan xandevanê Gulen bû. Gulen Erdogan kir Erdogan. Do bereber ber gelhev dixarin, gelhev direyin. Îro çira bûne dijminê he. Do Erdogan jî, Gulen jî, Erbakan jî malbatek bû, cemaetek bû. Erdogan hero dediket televîzyona digo ey zatê mezin, ey şêxê mezin were, were, were em biat bi te ra bikin, em pişte nimêj bikin. Ev rojî kiriye terorîst, serekê terorîsta. Ev çi tiştekî ecêb e.